Li Rojakawê Kievrê berî 27 salan êkem hilbijartinên Parlamana Kurdistanê pre veçûn. Ev çende jî pixeleka dîrokî tê hejmartin. Ku tê sîstemê siyasî ji bereyê Kurdistanî berev dirûstkirina parlamanê hikûmetê hate guhurîn. Li Parlamana Kurdistanê neşiyaye, yan delîve pê nehatiye dan rolê xwe bînît. Lewma jî taniha Herêma Kurdistanê bê destûr maye. Gorina Şêwazê hukumdariyê ji bere ji bo parlaman hukumet bi hingaveke geleka baş bû. Lê parlamanê Kurdistanê divan 27 sala da neşaya hêvî û awaz û daxwaz û awatê miletê Kurd bînte cih. Û ew xebat û têkoşîna hatiye kirinê ji bo hukumeteka demokrasî ya pêşkeftin xas ya yasayî destûrî ew jî bi cih nehatiye. Parlaman divan 27 sala da neşaya destûrekî bo Herêma Kurdistanê derbixît. Piştîdar bazbûna pênc xulên hilbijartinên Parlamana Kurdistanê taniha hiç hilbijartinek bê sextekarî û destkarîkirina encaman dûmayîk nehatiye. Teman dem jî de sindoqên dengdanê ji destên partên desthilatdar û welatên herêmayetî vala nebûne. Yekem hilbijartinê Kurdistanê 19.5 salan 32 destê dewletê herêmî û cîhanî nav hilbijartina da bû û mezintirîn gendalî û mezintirîn tezwîr dan hilbijartina da hat nekirin û ez bi necih û piştrastî dibêjim û belge jî ser vê hemî hene hezarha belgel her hilbijartinekî derketine salan 31 heta 32 heta vê gavkê hilbijartinê şerîf û yek nezih Kurdistanê hat nekirin. Ya aşkera ya partên desthilatdar rê nedaye ku Parlamana Kurdistanê xwedan pêgeheke pêz bît. Tawî ro dey ku pêştê dergehê parlamanî jî hatiye dayê xistin. Teman dem jî da beşeka parlamentaran di biyave yasadananê dat lawaz bûne. Kartekirna partin siyasi taybeti partin da salat kartekirna ka sereki heye bu lawaskirna amşin bejin heza parlamani ku erki xub rastu durust narabin aveji akid zavritin bu vi pegehi ku amşin bejin bu roshan bidiya ku partin me siyasi hein petviya ku yasa beta jibaji ken petviya ku rastu durust benamayen mafemruk bena parastne. Herçend encamdana hilbijartinan pêngaveka dîrokî ye û hebûna parlaman û hikûmetê xalên pêşkeftina sîstemê siyasî ne, lê taniha Herêma Kurdistanê nebûye qewareke siyasî yasayî demokrasiyê dadperwer. Ahmed Brîfkanî, Kenal Osmaniye Peyam, Duhok.